Mixabin nûçeyeke nexweş tînim ser ekranê, ciwanekî ji Kobanê ji ber ku daxwaza wî ya mafê penaberiyê ji ber ku îqame nestandiye li çend welatên Ewropa geriyaye maf nedane wî, mafê rûniştinê nedane wî, ketiye depresyonê, problemên wî yên nefsî çêbûne, li Belcîka xwe îdam kir, daleqand û dawî li jiyana xwe anî. Doh roja sêşemê 27 Nîsanê 2021 ciwanê bi navê Hemûdê Îso yê 23 salî ku ji gundê Girdê yê Kobanê bû, li mala xwe li Belcîka di hemamê de bi werîsekî xwe daleqand û întîhar kir. Hemûdê Îso berî ku bigihê Ewropa ew şervan bû û di şerê Kobanê û Minbicê de jî birîndar bûbû. Ji bo dermankirinê berê xwe dabû Ewropa. Hemûdê Îso du salan li Yûnanê mabû û sal û nîvekê li Ausland mabû. Piştre berê xwe dabû Brîtanya lê yekser Brîtanya ew vegerandibû û piştî sê salan piştre çûbû Belcîka. Sê caran daxwaza mafê penaberiyê li Belcîka kiribû lê maf nedabûn wî, îqame nedabûne wî. Wî jî biryar da întîhar bike. Mixabin doh xwe bi werîsekî daleqand û dawî li jiyana xwe anî. Diçim Belcîka bajarê Hasselt, Xorşîd Misko pismamê Hemûdê li gel min e. Xorşîd berê her tiştî bira serê we sax be. Dikarim bizanibim yanî sebeba întîhara wî me got ji ber ku îqame nedane wî ev çend car in çend sal in li wê derê her demê refit kirine. Her ew bû sebeba ku Hemûdê xwe întîhar bike? Xwedê dil bixwîn mane gerek meriv pêşiyê nas bike qisetê ji pêşiyê nas bike heya meriv nizanim ê sebeb çi ye. Ew yo ez ji ser pêşiyê dibêjim ji bo dizanibe. Hemûdî di şer de birîndar bû. Şerê li Til Hemîsê di nav YPG'ê de bû. Ê şer kir li Kobanê şer kir rabû di serê xwe de birîn birîn bû di ber çavê xwe de. Ber çavê xwe de birîn bû çû xwe îlac bike ji nav YPG'ê derket çû xwe îlac bike nemeşiya. Rabû dawa pîza kir pîza jî jê derneket. Heval alî wî kiribû fîza jêr derneket. Îja dawiyê derket got ez ê biçim Ewropa. Ewropa û birayê xwe hatin wek te got çiqas du sal e li Yûnanê ma. Çû Îslanda ew refet kirin li Yûnanê ew şandin. Hat Brîtanya ew şandin. Ên dihat vê derê dixwast îlac bike ema dewletê Ewropî guh nedan wî. Guh neda wî ew dikir digot digot biçe digot em Kurdî de cem me tune te îlac em nikare te îlac bikin. Ê gişte mersela gişte ehbat pê re çêbû û dawî ev mersela çêkir yanî. Qet we tu caran bihîstibû ku ew ê yanî bi karekî bi vî rengî rabe? Qet sohbeta we û wî munaqeşeya we û Na bi carê de yanî hevalê hevalê wî digotin kêfxweş e hevalê wî li vê derê li bajarê wî digotin kêfxweş e digot no ti nil carê lê xuya nedikir. Digot dihat cem me diçû bi carê lê xuya nedikir bi malbata xwe re xeber dida şûr dikir. Kesî guhên li xuya nedikir. Û ji te nişke ve wa çêbû. Qerara derxistina wî ji Belcîka hatibû dayîn yan jî tenê Belê. ha yanî biryar dabûn wî ji Belcîka derxînin. Berî xwe bikuje bi sê roja be qerar danîbû. Qerar jî hatibû çûbû çûbû mehkemê. Muhamî wî tune bû Xorşîd, avukat tune bû. Muhamî hebû belê muhamî hebû ama muhamî kar neke. Yani vê derê ku muhamiyê te hebê tune bi Belcîka tune yani bîrqratiyê wan gişî bi derewa ye. Ev gişî şor mor e. Muhamî se cara girtibû carekê ew refit kiribûn, carê di du ew refit kiribûn, carê sê ew refit kiribûn ama te hel nedîbû ji pey gişt û ehbatek pê re heya ku wa çêkiribû. Heyf, heyf. Bi rastî jî yanî mirov gelekî bi van bûyeran diêşe ew penaberên ku li Ewropa dimînin yên ku îqame nestandine jî li tiştekî vî rengî tu caran Nefikirin yanî bi dawê de te ew dît deriyê ferecê vedibe yanî deriyek vedibe mirov ji wê rewşa nexweş derdikeve. Li vê derê ku tu bayê nexweşê DAIŞ'ê wî te îlac dikin te ew dikin ema wê de wî ji ber ku wî li dijî DAIŞ'ê şer kiribû sûretê xwe rê wan dabû gotibû min dijî DAIŞ'ê şer kiriye wa min re çêbûye ez bes dixwazim xwe îlac bikim ez ê vegerim welatê xwe guh nedabû yekê carekê çûbû şer çû Îslanda ma çiqas e Brîtanya me biqas welat me timî ew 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 dike ew diqewitandin. Hat Belcîka sê cara car muhamî girt sê cara li bendê wan ma cara sisiya berî sê roja berî xwe bikuje bi sê roja ew jî ref dawê talî hatibû rabû. Ti mektûb tiştek li pey xwe nehiştibû Xorşîd. Bi Xwedê em çûn wê derê tiştek min nedît hema tenê xiradî xwe û xurfa xwe çêkiribû. De bira careke din. Serê we sax be, serê malbata wî sax be û Xwedê sebrê bide we. Gelekî spas. Hûn ê cenaze bînin yan hûn ê li wir veşêrin? Belê me me bi komeleya mafê mirova ye û komeleya a Mezopotamya me xeber da ew ê me cenazeyê alî me bikin ji bo bigihînin derî Simaka. Baş. De rehma Xwedê lê be. Gelek spas Xorşîd Misko pismamê Hemûdê ji bajarê Hasselt yê Belçîka.